Min Emîne Yasîn e. Ez diya Şehîd Çiya me. Hemla Memicê de kurê me sê roj man ku Memicê rêzgar bikin. Kurkê min tê de şehîd ket. 2016 heftê heştan şehîdê bûna xwe. Bi destê qirêşê DAIŞ'a çû Qenasê. Birîna xwe ê Qenasê bû. Û em jî em dibêjin em va DAIŞ'ana ti carî af nakin û em wana şermezar dikin. Em ê dayikê şehîda em ê bi destê xwe em ê îfada wan bigirin û em ê wana suîkast ku kî kê bike kî kê wana eqûbe bike em ji kê vê re alîkar bin yardimcî bin ji ber ku serê dilê me dayika rehet be. Me hepsa Wêranê hîn ji bîr nekirî bi sedan kesê me zarokê me tedî bin kêra re derbas kirin. Pir însan hebûn cameyê rûniştibûn hindir xurfa xwe de qapî jê standin bînê merî bazxûnê kewa bê. Ne demîr ne ûjdan bi nêvî misilmatiyê kêr kirine destê xwe yê ancax Rebî jor î ku Xwedê zarokê me xuliq kirinî wa emanetê xwe bistanda lê bes em çi bibêjin em ji bo ku neçar in ku em dibêjin DAIŞ'a zarê me kirine qurbanî kirine qurbanî bê sebeb ûjdana xwe tune bû divê em bi ûjdan in ûjdana xwe du carî ti kitabê de jî va tune ji me kurdan re ser eniya me yazbîş nekirî ku em bi qurbanî bin zarokê me bi qurbanî bin zarokê me şehîd xistin wa DAIŞ'ana jî wê hember me werine înfazkirin çira Li hember me werine înfazkirin, zarokê me carekê şehîd ketin, em rojane dimrin. Em bîr û bala xwe tînin deqe sanî bi me re em rojana dimrin. Wana her ro me dikuje. Tezîbê ku em dibînin, ku dilê dayika dibînê, ku mêjiyê me de ewana çandî ne, ewana em çira dibên şehîd namirin, şehîd ji dilê me dernakevin, Yanî şehîde di vê derê me de ne. Hundirê me dişewitê, hundirê dayika dişewitê. Li hember vê yekê jî wê ewana jî ji tu li zarokê me kirin, wê ewana jî bibînin. Bira nebe tişt bê ew dimînên. Her tiştekî gor wî jî ezabekî xwe heye. Wana ji tu li zarokê me kir, em jî wê li wana bikin. Û em jî dibêjin ji rêverberiya xwe ser re heger ku kê wana îqab bike, Wê hûnê li hember dayikê şehîda, hevjinê şehîdan, xwişkê şehîdan îqab bike. Ji ber ku bira dilê me rehet bibe. Komkujiya Kobanê birê min tê de şehîd ket. Ez naxwazim ez sirê rî ku mûma vê dixînin, ez naxwazim ez li zarokê birê xwe binêrim. Ji ber gî çûçik in, xwe li hev kom dikin, darin ji bo wî bênê, destî xwe nijêr dikine tolde, ji bavî xwe re êr mûma vê dixînin. Em ti carî yanî ew manakî xwe yî pirî kûr hê, pirî kûr hê. Yanî însanekî tehessus vê re hebe, îhsasa xwe vê re hebe, gerez wê rojê ji bîr nake. Ew bin, ew xûn lê meşiya li Kobanê. Gerez e ti carî merî ji bîr nake û zatan jî ji bîr nabe. Ji me xwişkê şehîda re kezalik ji bîr nabe. Ti carî ji bîr nabe. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ku yekî kîjanî ku destê xwe di xûna zarokê me de hene, Em wana ti carî ji bîr nakin. Bira nabê me kir û ji me re ma. Ji kesî re namîne. Dibê roka gulan e yeke sosina hîro dor dora wana ne. Kuştu li zarokê me kirin. Em jî em teb'en wana miqarmî zarokê xwe nakin. Haşa em wana miqarmî zarokê xwe bikin. Zarokê me şehîd in, teyrikê cinetê ne. Em wa gemarana, wa faşîzmana em ti carî miqarmê zarokê xwe nakin lê em ê wana bi wê bi gotina me û bi çavê me li hember me wê înfaz bibine. Navê min Necme Kencu ye. Ez saziya malbatê şehîdan de cî xwe digirim. Ele û şermazarkirin tenê têra DAIŞ nake. Yanî DAIŞekî hanî gemarî çi qirêja dinyayê hebû gî bi ser serê zarê me de hate li weşan. Û kurê min jî di di hemla Mimicê de riya didiyan di dî şeşan şehîd ket û em bi wan kêfxweş in û me ne hicûme kesî kir, me ne hicûme malê kesî kir, me ne malê kesî talan kir. Me ne bi nêvî Allahu Ekber me ne zarê zarê kesî şer jî kirin serê wan jî dane ser piştê. Daş her tişt li li serê Kurdan çêkir. Yanî ku çi qirîca dinyayê li dinyayê hebû gî kom kir wanîn kirine Kobanê got bira Kurd serê xwe raneke. Heger em Kurd in, ma em ji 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 kur hatine? Qey mafekî me jî heye, qey em jî îsan in, qey me jî zarokê xwe bi halê xerab xwedî kirin. Ma me ma me ji ji DAIŞ'ê bênamus re xwedî kir. Zarê me kanibûn jiyana xwe jî berdewam bikirana, maleke xwe jî çêkirana. Yanî malbatek jî li pê zarê me hebûn. Çira me zarê xwe kirine qurbana vê Kobanê û kirine qurbana Serok Apo? Leno Serok Apo em hişar kirin. Got Kurd li dinyayê hene û serê xwe rakin. Me jî wek kezeb, wek dayikê şehîda me jî kezeba xwe li bo ewa serok li bo ewa serok me rakir. Li bo nêvdêdanina ku serok nêv di me da me jî li pê serok zarê xwe întîqama ku ew zarokê hane pêşeroja zarê me çûçik were me jî pir sewra rabûn. Şêx Seîd de bigir, Şehîd Rêza de bigir, ji kîjan dere de bigir pir sewre rabûn, bes sewra yekê a a Apocî bû. Apocî hane hane ku 50 salî berê berxwedan dikir, qîzikan gulê xwe serî xwe dihûna. Bileks dihatine malê me, me solê wan dikire çiwalan vedişart û em niha bi ser ketine. Em bi zarê xwe bi ser ketine. Em bi her tiştî xwe bi ser ketine. Hîja ez dibêjim, ez ji Sûra Demokratî re dibêjim, bira wê va DAIŞ'a em vî DAIŞ'î qelew nekin. Hews, heps, ewa wêran bira were bîra me. Hesîk bira were bîra me. Zarê me bi kotkê melebatan şer jî kirin. Yanî zarê me kirine fehm. Zarê me kirine firne şixulan di zarê me kirinêkî. Ma em vî DAIŞ'î af dikin? Em vî DAIŞ'î af nakin. Leno em xûnê wan vexwin dîsa boş e. Dayikê şehîdan, zarokê şehîdan ê hana sêwî ku bi hesretê ku bibêjin baba tune nin. Mesela jinê şehîdan bûk in, zarokê xwe di zikê xwe de bûn pê bavikê re bûn. Ma em vî DAIŞ'î af dikin? Wê DAIŞ bê muhasebekirine li cem me. Li Kobanê, li Kobanê dest pê bû wê li Kobanê jî li Kobanê jî muhasebe bibe. Heger çi ew ê wan be wê heval pêk bînine. Wê întîqama zarê me rakine. Em ji kesî re berra nadin. Em wek Kurd, em wek dayikên şehîdan, em bi zarê xwe serbilind in. Zarê me jî çûn ne hicûma kesî kirin, ne malê kesî birin, ne pêşeroja va zarê me hane ku rabin pêşeroja wan ava kirin, çê kirin. Û em ji Kobanê jî dan, em ne ji teyarê wî ditirsin. Em ne ji tiştekî wî natirsin. Aram jî kurê min e. Berxwedanî kir heya cihê ku gihîşte asta şehadetê. Heft caran di Kobanê de birîndarê xeddar bû, bes em dîsa bi wan kêfxweş in. Birîna kurê min didirûn, kurê min saz dikir. Sifteh diya şehîd Yilmaz im. Navê herekê Yilmaz e. Navê mal Elî ye. Navê min Sewlî, navê bavê min Hisên Îmam. Ez ke gotina li ser dinyayê gişkî yanî ez kanim bibêjim heq dest min de heye. Ez kanim li ser yanî heqîqete bibêjim. Em zarê me ti derban êrişe ti dewletan nekir. Zarê me dawa namûsê, qîretê, erdê xwe, herê xwe kir. Ha me ti dewlet yanî ji xew re nekirin. Me got em midehfeyî namûs û qîretê xwe dikin, em welatê xwe dikin, em ti zilmî me li kesî tune bû, ti zorî me li kesî tune bû, me silêha xwe ranekir, em daneketine dewletan. Me dawa heriya xwe kir, ji me çi dixwest? Ha, niha di nêv me de. Di nêv me de kampê holê tijî ye. A cihê dingî tije ne. Em hîn wan nan jî dikine, em wan li cem xwe xwedî jî dikine, em qebûl nakin. Em li ser va zarokê xwe ku va xûnê zariyê me, li ser erdê me, li ser namûsê me, li ser qîretê me, em hîn van çi qebûl dikine? Em vana çi qebûl dikin, em va çira li cem xwe dîlînin? Ku bi ê me be, vana cî da ku wan çito serê ê min bi xwe seri jê kirin, şehîd kirin, ji şehîdbûnê serî jê kirin, min kire erdê, ji sir û şinva sirîn hate standin, ew seriya. Di qutî de bû, di kertonekê de bû, ew seriya hat min kire erdê. Ê ma ez hîro vî ber re didim ku emrî min ne heftê be, ne 60 be, ez vî hîro ku hiqûq hebe, ku îslamî hebe, ez vî ber re nadim. A hê derbe em kanin li cem xwe mehkem bikin, em nebine deran. Li ser herriyê xwe, li derê wî xirabe kirî, li derê xûnê zarê me rijandî, li derê serê zarê me jê kirî, li derê pêçê zarê bêşige de jê kirî, li derê ku bûk û zaver ra ketî, li derê ku ixtiyar li ser nimê girtî, em li verê mehkem bikin, li dera çi bigerînin? Li wînin li ber dayikê şehîdan. Li ber bavê şehîdan, li ber birê şehîdan wan mehkem bikin ku wan şerjê kin. Her yekî kevçek xûn bi me din em qebûl dikin. Em xûnê wan li ber hiqûqê dinya, li ber dewletan em xûnê wan vedixwin. Em kanin xûnê wan vexwin. A hê derbe ku wan li me wanî kir heta niqtek xûn Di dayikê şehîda de hebe, bavê şehîda de hebe, birê şehîda de hebe, xwişkê şehîda de hebe, em ji pê wan namînin. Û ku were mehkemê jî li li ku wan derê xirabe kirî em mehkemê dixwazin. Bes hûn wê bi dest mixin, bi dest mixin. Bira emrî min jî wê bi dest mixin, bira emrî min dû re sanî bê. Bira emrî min sanî bê, saniyak bê. Bi yekî bi dest mixin, bira emrî min asanî be di pê re herê. A û em li ti dewletan wan qebûl nakin wan mehkem bikin. Illa derê wan xirabe kirî. Illa li cem me, li hizûrê bav û dê şehîdan, li hizûrê birayê şehîdan, li hizûrê kesê şehîdan wan mehkem bikin, şerjê kin, em şerjê kin, win mekin. Ê ku xûn nedayî mekin, em bikin. Em her yek kevçek xûn, bav û dê şehîdan em li hev dipare vekin, vexwine.